Belê em îro li navçeya Geriye Goyan ya ser bi Şirnex ve li Muzeya Etnografiyê ya min ya taybet min xaniyê xwe yê ji bav û bapîra me mayî min bexşî Muzeya Etnografî kiriye. Ev du sal e min kelûperên devera navçeya Goyan çi bi kirîn, çi bi xwestin, çi bi alîkarîkirin xwebexş anîna vê derê. Ev di mavê du salan de nêzîkî 1000 parçe zêdetir e min li vê derê tomar kiriye. Em dixwazin me hema ji cilûbergan dest pê ve bikin. Ev cilûbergên ên devera me Şirnex in. Evane çend cure cilûbergên dayikan in ên zemanî berê modêla wan çoyî ne. Êdî li xwe nakin. Me ji wan dayikan rica kir, me got diyarî muzeyê bikin. Ev şûtik ya jê re şûtika Gelemûsî dibêjin. Evane ji cilûbergên ê devera Şirnex in bi lewendîn in. Exlebê wan bi lewendîn in, lewendiyê wan jî bi taybet in. Ev çoxik. Çoxikê devera hem Botan û hem Behdînan her du herêm ê wan wisa ye li xwe dikin û ev ji şer û şapikekî êdî em bêjin neslê wan wekî me wekî zimanê me êdî nemaye hêdî hêdî ber bi windabûyînê ve diçit ketiye haletê antîkayê îro li muzeyê me bi cih kiriye parastiye evane çend cure ew in evane êdî nayên çêkirin ev ji Ê herî buha û bi qîmet ev bûn, ev jê re sê mekîk dibêjin, heta heft mekîk mekîk evane ji vê derê vedigirin, heft ev gul lê hene, ji wê derê dibêjin sê mekîk, çar, pênc, şeş, heft. Evane jî ê wên in, eynen ew çoxik ê me botan e, ev ê botan e belê. Ev jî ê devera Hewraman e jê re Soran hinek kolabax dibêjin hinek jê ferencî dibêjin. Ev ê devera wan e. Ji dara gûzê hatiye çêkirin ev ê birinc e. Birinc birincê xwe li vê derê diqutin. Coniyê ji dara ye. Ev jî ê kevir e ber e. Ev ê dan e. Dankutan vê derê çêdikin. Ê ê birincê jî li vê çêdikin. Birinc nabe ku tu li vê derê biqutî çimkû wê hûr bibe. Evane jî milkis, gêzik, gêzing, kinoşik ên wî zemanî me li vê derê kom kiriye. Belê evane jî çerxa êş in, çerxa aşî ye. Di beravekê de hatibû terkirin xirbe aşekê de hat min wî peyda kir. 15 kîlometre ji vê derê ji vê muzeyê dûr min anî danî vê derê. Evan jî çend cure destar in gêrise em dibêjînê. Ev ne haletên cotkirinê ne. Ev ji sendoqekê ji dara gûzê ye ji 1800 î ve maye. Nexşekî pir xweş gelek zehmet pê ve kişandine ev nexşê lê hatî kirin. Evana jê re qoq dibêjin. Qoqê şîr zemanî berê heta salên heştêyî jî li navçeya me gelek îmkanên firax û aman nebûn ku şûna vana biçin bêrî bibin pê şîrê xwe bidoşin. Evana bi îmkanê xwe bi darên gûzin ê tûyên za çi wisa çêkirine bêrîvan xwe re dibirin. Her bêrîvanekî qoqekî şîr hebûn. Pêş şîrê xwe didotin û li wê derê dikirin meşka xwe û pê tanîn. Çend cure ew in. Ev jî cerek ê ji dayikên Êzidiyan ve maye 1800 î de. Wek hûn zanin ev sembola remza roj e û ev ji tîrêjên rojê ne. Belê. Di destê me de wekî em bêjin mînak tenê Şûna dayikên Êzidiyan yan jî Êzidiyan ve mayî destê me de tenê ew heye. Evane kele ne, evane jî kele ne. Ev ji rûviyên pisîkan, kitikan hatiye çêkirin. Ev kilît sîstemekî ya kilît ez mînak nîşan we bikim. Ev dîwar qul qul e. Ev ev jî qul qul dikirin. Mesela wextê qul dikirin ev ya wisa diçû wextê derî vekin. Wextê derî bête girtin wisa ev di wê qulê re diçû qula din din re û li vê derê jî tiştekî pê asê dikirin ku derî venebe. Piştre ev kilîtên dî derketin. Ev Piştî wan ev derketin. Ev jî kilîtekî em bi wekî bi şîfreya ew derketin. Ev mekanîzma hundir e, ev jî ê derve ye. Mil milhêbin, heskin, çemçikin. Piştî kilîtên wan jî van salên dawî em jî salên 1900 î vir de Hedadên me, hêsinkarên me evane çêkirin. Sê hêsinkar di gundê me de hebûn. Evane ên wan e piştî ew kilît evane derketin. Ev jî jê re niha nayê bîra min. Cercere yanî cureyekî cercereyan e. Evane jî çend cure destar in. Em gêrise dibêjin, hinek destar jê jê re dibêjin. Wekî dê kam bikevin hundir ev ji têr in, têrên zemanî berê evane êdî nayê bikaranîn, nayê çêkirin. Evana den in, den hinek jê kûp dibêjin, kûz dibêjin. 22 jinên ên vî vê taxa me jiyana wan bi çêkirina van cer û cer û den û evana hinek li vê derê çêdikirin û difirotin bi genim ser bi ser difirotin. Evane hemû destxetên jinên me ên vê vê taxê ne. Bawer bike em bêjin hema ev in, ev mane min bikaran min berhev kirin. Wekî her malekê de neh deh ji vane hebûn. Lê mixabin îro çend geliyê goyan ez geriya min evane me ev qas peyda kirin. Hemû ji kênandin avêtin. Em bêne vê derê jî Wek hûn dibînin ev ji kare ye, kare jê re dibêjin, hinek jî kewar dibêjin. Ev jî kewar e, kewarekî ev nasnama wî pê ve ye 1900 de hatiye çêkirin, ev ji nasnameya wê dizanin. Ji pênc bavik teslîmî dewrî hev kirine. Kewar dibêjin, em kare dibêjin. Heta xweyê wî got zemanî berê wextê esker hatin ketin hinekî qaçax hebûn, deriyê wî mezin e. Gelek caran esker hatin dora xanî digirtin ew ê qaçax mehkûm direvî diketin hundir esker berê xwe danê kes nedîtin diçûn. Yanî karekî niştîmanî kiriye ev karekî baş kiriye gelek însan ji hepsan îşkence xelas kiriye. Evana ji devera Hewraman, evê Hewraman e, evê Geliyê Goyan e, ev Hewraman e, ev e Wan e, Wan, Wan, Hewraman, Hewraman. Demançeyeke dilûle ji 1800 î ve maye û şefrek qame dê bêjin ew jî 1800 î de ye û ev jî wekî toqa keçikeh ji bo dawetan û xemla xwe wekî toqa li xwe dikin. Ev jî rim in mêjiya wî ez nizanim kengî ye ji kengê ve hatiye lê hatiye dîtin. Em bên vê derê deriyek ji yek parçe ji dara gûzê ye 1700 de hatiye çêkirin em ji ji xanî serdera reqema xanî hatiye nivîsandin em ji wê derê zanîn 1700 de hatiye çêkirin û ev jî mekanîzma wê ye wekî kilîta li wê derê me dîtî saxlam e pir Belê wextê bêje ev em bêje ev kilît hat derketin derxistin dikêşin êdî ev asê dibit êdî ne dibe ne ne diçit û ne tê kilît dibe. Ev jî hinekî destkariyên karê destan ê dayikên me yên goyiyan e. Borzon jê re dibêjin. Borzon dibêjin. Ev jî ê karê destan ê devera Elkê ne. Bêşebab. Modêla wan wisa ye. Modelê ê bêşebab ye wisa ye. Ên me jî wisa ne. Ewana hinekî gorê rîs in, ê hirî ye. Ev jî jê re sihaq dibêjin saq di rojên şahî û taybet de ewana nîv gore ne. Ewana li ser vê derê ji vir û jor li xwe dikin, mê li xwe dikin. 50 sal emrê wî ye ji beriya 50 sal hatiye çêkirin teslîmê min kiriye. Ev jî xak e turgalekî ê modêla soran in. Wekî hûn dibînin ev jî qolabax jê re dibêjin soran ferencî û qolabax du navê wan heye li wê derê. Em jî wekî botan çoxik jê re dibêjin. Navek dî jî heye niha vê gavê li bîra min nînin. Çoxik û ev jî modelekî soranî ye ev tirgal em jê re dibêjin. Ev jî lewendî ye lewendiyên mêran in. Ê lewendiyê mêran ne em bêjin bi cil û bergan ve ye dikarin jê vekin. Ne sabit in bes ên jinan sabit in pê ve nin yanî bi cil û bergên wan ve hatine dirûtin. Ev jî ê devera Soran e ev ev ê keçikan. Ev ê bûkên zemanî berê ên Diyarbekir ê Amedê ne bûkên ji 1900 î ve maye. Dayikek wî teslîmê min kir bexşî muzexane muzeyê kir li Diyarbekir got bila alîkariya me ji li wê derê bit. Gel vê derpiyê wî ev jî armîş e hevrîşim dibêjin. Ev taxima wê ye. Wekî dî ev şal şala jin û mêran unisex yanî hem jin hem mêr xwe dikin. Ev her du ên mêran in. Ev ê tenê jin xwe dikin. Şûtka gelemûsî ên zemanî diyariyan de ew gundên vê derê ên Asûrî Suryaniyan wan çêdikirin ên wan in. Ev ji hinekî xurc in. Ev ji cureyekî şer û şapik e. Ên devera me li xwe dikin. Ev taya cîbên Îngilîzan in, eskerî Îngilîz. 1900 de gava Brîtanya hatiye Rojhilata Navîn taybet li û devera em bêjin welatê Ereban ê Iraqê cî bûne. Ên me xelkê me diçûn wê derê ji bona aboriya xwe kar û xebatê dikirin. Ew taya kevn ê tavêtin dianîn vê derê dayikên me ji wisa çêdikirin pê yanî karê pêlava didîtin. Zemanî berê pêlav nebûn, lastîk nebûn, şûna wan ev çêdikirin, raşik bûn. Ê vêca ev kirî zivistanê nê piştî ew lastîk hatin çêkirin wekî tiştekî nûn bête kirin. Ev e jî çincîlk jê re dibêjin. Em çincîlk dibêjinê, du çincîlk in, du cure ne. Ên devera Qers wî alî wekî hêlane ew zarokê xwe dikin tê de û pê dihejînin. Ev jî ên devera rojhilat in karî Kirmaşan in, dayikên Kirmaşan bi destxetên dayikên Kirmaşan in ji muzê re kirine diyarî bo min hinartin. Ev jî poşiyên, poşiyê orijinal ê orijinal in. Li vê derê emrê wî nêzîkî 60 sal e. 60 sal e zêdetir e. Ev jî parzonekî ê devera Elkê ne bê şebab ev çend cure paz û parzon in. Ha ev jî dergûş in. Mehdik, lendik, lanik, sê çend navê wan her Her deverek li gorî wî navê nav lê dikin. Ev jê re em dibêjin zincik li gundê me li vê meheleyê vê taxê çêdikirin. Ev e ji bona pîsiya zarokan kuriya wan dida li rastê wî dihatinîn. Ev paqij e yanî nû ye. Ev jî ji bona destmêja zirav bikin ev ji danê rastê ew organên wî û pîsiya xwe dikirin wê derê kuriya wan wekî bi zemana ne dişewitî pir paqij bûn em wisa mezin bûn. Ji niha tevî ew pirîman mirîman niza çi dixin binê wan ew çê dikin. Ev jî şûtikekî cara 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 Trabzonî dibêjinin ev nêzîkî 70 sal e. Li mala me ev ya rehmetî birayê min bû. Ji birayê min ve maye. Birayê min me li vê derê bi cih kir. Ev jî xwedanka şivanan e xwê dikinê. Xwedank jê re dibêjin. Ew jî çend cure ên ji bona nan. Ev jî derzîdank wek hûn dibînin derziyê xwe dixinê li vê derê bi cî dikin. Çante ne. Ên evane hemû ên destxetên jinên me bûyî yan. Hinek dost û heval li Ewropa wekî em bêjin alîkariyekî wisa min nazê min wan çû min digot mesela vî tiştî ji min re bikirin kirîn yanî alîkariya me hinekî wisa kirine lê ev nabitin têrê naketin têra em bêjin wekî mirov muzexaneyekî muzeyekî rêk û pêk têrê nake. Evane hemû ên karê destan ê dayikên me yên vê derê hatine çêkirin îdî neman. Tenê evane çend nimûne mane belkî herek yek di do li herekî em bêjin yek du dane li malekî mavin xatire hiştibin vê derê. Berê her malekî de du sê hebûn xaniyê xwe li vane radixistin. Êdî nemane evane. Yani em li benda xwebexşanên yekî hinekî dewlemend em bêjin niştîmanperwer xwebexş dest bavêjin me em vê muzeyê li li ne şert e îlakî li vê derê lê li derekî em xaniyekî li gorî mîmariya wi zeman em bête çêkirin û em van tiştane li wê derê bi cî bikin wê karekî gelek baş be ji ber ku em bêjin di welatê me de eve yekem muze ye. Muzeya etnografî ya tê darxistin û sazkirin.